kerem bike stî? Ka deqeyekî? Kavê bigre? Ez hinek ji zeytûnan dixwazim ji kerema xwe re. Ev petix pir xweş xuya dikin. Ha? Heke tu petêl dixwazî divê tu bikirî. Petîxekî biçûk. Ya ku ez dixwazim hemû ev Êdî e. hûn çi dibin? û tiştekî din. Tu ev kesîkî û tu ji mir diyariyekî bikirî. Ha? Jineka xweser herkef xwe tenê difikire. Diego, te ji min re tiştek got? Na tişek na. Hey neçend. Ez xemgînim. Ha? Hey! Başa Hürmet. Tenê ev diştek ku tu ji min re bêjî? Min ji te re got ez xemgînim. Êdî tu çi dixwazî ji min re bêje? Pir başa. Ez te bi ruhê te ve dixwazim. Ez difikirim ku belkî tu hinek petix bidî dê baş be. Baş e tu pir jî xemgîn naxuyê. Baş e, hûn çi ji min hêvî dikin ku ez bikim? Wow. Tamam tu çi dibî ji bo hinek me re hewaltiyê bikî? Bisekine, bêhêle ez herim. Arê teqas tu bedel dixwî gava ku tu êrî bî ha? Yek di hewara min bê. Wisa dixuye ku dê kes naya warê te ha? Hey. Wê rehet bihêlin. û çi? Gavakam naxwazin? Tamam. Ez o hadi. Tu li pevçûnê digerî. Tenê bêlin bile here ew qas. Wê demê ji min dûr bisekine. Diego! Çi şermeke tu kes nikare bikeve navbera min û te şirîna min ha? Bihêle wê. Tu kî? Tu ji xwe re li belayê digerî. Na, tenê hûn nikarin wiha te bigerin. Camerê welkum aye. Tu evî ha? Ji wî hespê paya bibe. Ez ê te bikujim. Divê hûn baldartir bin. Divê ku hûn li hemberekî wek min dizan min kaçı dikin. Ez ê te qet bikim. Hadi. Baş e. Hûn dixwazin. Hûn dixwazin ku bêşin. Tamam. Ez xemgînim. Qesta min ev bû. Wiha baş e. Niha ji ber herin. Grêko, panza. Tu niha baş istîxan? Tu bawerî? Spas dikim. Lê ji min re bêje. Ka navekî te din heye? Çi? Navekî din? Zoro? Zoro? Ez ne ewim. Navê min Emilio Esparda ye. Ez yekî gerokim. Lê ez fikrî bûm. Ezim. Ez ne ew kesim ku difikirî. Ez ew Zoro nînim. Ten ez naxwazim ku neheqî li kesî bêkirin. Hemû ev e. Ka deqeyekî. Tu yê hinek zêdetir bisekînî Mirza Esparda? Erê, ji bo çend rojan? Belkî berê ku ez ji vir biçim em ê dîsa hev bibînin. Hey tu başî Lolita? Lolita? Ha? Hey! Bi min re biaxive. Ew Zoro ye. Tu çi difikirî? Ez bawerim ku ew Zoro ye. Ew ne zoro ye. Min bihîst ku wî got ku ew ji xwe re digere. Lê ez ji wê bawerim. Hey. Wî bi şûrê xwe çi awayan kir û wê hespa wî. Oh. Ev çi ye? Tu dibêjî zilamekî kuvak zor xuya dikir. Rast e li bajêr herkes derbarê wî de diaxife. û ev çi dibêjin? Êver dibêjin ku ew şûrbazekî mezin e. Wî di heman demê de bi sê kesan şer kiriye. Tamam. Ji bo wî lêpirsînê bikin. Di nava min de îsekî xerîb heye. Ez û zayîs dikim ku di hemû jiyana xwe de te nas dikim. Tu yekî tînî wîra min? Qesta te Zoro ye. Dibêjin ku Zoro efsaneyekî ye. Li cihê ku zilm û beadeletê hebe dixuye. û tu dibêjî ku ez dişibim wî. Saet sê de. Erê, ev balkêş e. Li cihê ku ez dijîm, yekê din jî heman tiştî ji min re got. Erê, li hemû bajêr mirov di derbarî te de daxivin. Ji kerema xwe re tu dikarî navê xwe yîdin rastî ji min re bêjî? Ha? Min ev dizanibû. Ji kerema xwe soz bide min ku tu yê wê wek sir veşêrî.
ومن ئەو تێک برن تەنێژ بۆ تە. Tu nafikirî em tiştekî nekin? Ez çi dikarim bikim? Oo. Bi te re pir mirovên serpêl tiştekî nelrî heye? Tenê yekan du gotinên me ji hevalê te re hene. بە من رە؟ Erê bi te re, aniha bi kubarî bi me re were. Hûn çi ji wî dixwazin? Wî çi kiriye? باشە لۆلیتا ji kerema xwe xem neke. Ez ê bi were şer nekim. Lê li vir binêrin. Ha? Ev nîşan ya Kraliya İspanyayê ye. Qiralê İspanyayê bi destê xwe vî şûrî daye min. Ji bo çi wî ew daye te? Ez Emilio Esparda. Kurê dukê Stefan Esparda me. Kurê dûkekî? Hey Diego, duk çi ye? Ew nizîkê qral e. Wisa ye? Naheke hewciyeke wê yadin tu nebe, destûra min bidin ez di karê xwe binêrim serpel. Ha? Bibexşîne hezbenî. Belê helbet. û ez pir xemgînim ku me tu nerahat kiriye. Te çi kir çawiş? Ez berî Niha em herin? Erê, Ev hemû şaşiya te ye çawiş Gonzales. ez xemgînim. Ê baş e tu ştek tune ye ku tu li hember kurê duk bikaribî bikî? O ji min re nexeme. Divê ku tu pêra rûbirû bibî. Ji te re nexeme ku wî Lolîtayê ji te dûrxistiye? Tamam, ez nikarim tiştekî bikim. Bi rastî tu wisa difikirî? Erê, wisa difikirim. Ez xemgînim ku te got ew ne xemate ye. Lê hemû tevgerên te nîşan didin ku divê ez bêjim pir xemate ye. Ez zanim lê nikarim tiştekî bikim. Ha? Hey! Binêre ev e. Ew cihekî taybet e. Ha? Ev kî re daxive? Helbêst û tevgerên wê namîne wek yên kurê dukekî. Erê ez ê bicaribînim. kerem ke. Ey Lolita ji bo çi tu nûçeyên baş nadî me? Tu derbarê çi de daxivî? Em derbarê kurê dûk Esparda re diaxivin. Tu vî dibînî ne wisa? Ah, kurê dûk. Ew wê qest dikir. Îşev wê min bive derva ji bo şîvê. Oh, zaroka min e delal. Kurê dûk re ye. Niha divê ku tu baldar bî ku tu vî avayekî wî neqeydînê. Ev şans wê carekê din bi destê te nekeve. Ev bi mafê divê ku tu daviya vê zevacê bînî ku dukekî bibe xezurê te. Na, bêhêş nebin. Em tenê ji bo şîvê derdikevin derva. Qet tiştekî wisa de hişê min derbas nebûye. Oh, zev heyf. Baş e ew qas. Ez niha derdikevim. Baldar be bê nezaketiye neke. Rast e bi aliyê xwe yê baş tevgere. Divê ku tu tivek stiyekî bî û hurmetê min jê re bêje. Belê? Tamam. Ez difikirim ku deriyê min re dilim me bebe. Em vê şansê baş pîroz bikin. Erê, em bikin. Lolita! Hey, Lolita bibe! Çi heye Diego? Ez nikarim bisekinim. Leza min heye. Ez ê Emîlo bibînim. Divê ku em derbarî wî de tiştekî ji te re bêjin. Hûn dibêjin ku ez ji wî bawer nekim? Erê, ew rast e. Ew yek ji hevalên wan serseriyan e. Me ew dît ku bi wan re daxive. Ev rast e min jî ew dîtin. Oh, bisekine Bernard. Tu tenê bêşî. û tu jê de daxisî. Na, Lolita, qet ji wistanî ne. Hemû tiştên ku me got rastin. Tu çawa derawan dikî? Tu dizanî ku ev ne rast e. Emîlo ne ji van kesan e ku herkes vê dizane. Ew kurê dukekî ye. Qet tiştekî wiha nake. Ez dizanim ka ew kî ye. û hemû ev nîne. Ew de heman? Ew çi ye? Ha?
Ez ji we re nabêjim. Hûn ji min bawer nakin. Lê ez hişyariyê didim we hûnê hevaltiya me bi van çîrokê xwe xera nekin. û niha divê ku ez herim. Bi xatirê we. Hey Lolita! Bi xatirê we. Ev ê guhdarî neke. چیه ته هی تو برچینی دیگو؟ نا ez nebirçîme. Stî Lolita kefata xera kiriye? Helbet na. Ez Oo, başim. ez bi mafim. دیگو؟ Hey binêre ev ne rast e. الدزانم کاچد به. و شیرات من اوه که تو ایریش بکی دوجه بر نده. Don Vega. Ha? Don Vega ji kerema xalî kariya min bike pêdiviya min benek perane. تمام تمام آرام ده چی بیه؟ Pêdiviya min bi perayane. Mesela qîza min e Don Vega. Qîza min Lolita min revandine. Çe? Lolita? وی وقت او هنه سکام ده. Spas dikim. Don Carlos, tiştên pêşin çêbûk û tişber wê fikrî ku Lolita revandine. Erê divê ku tu ji Emîlo pirs bikî evê yê ku arabaya wê peyda kiriye. îro di zemanekî diyar de me wê hevdûbî dîta. Min bi merakirina wê kir. Min biryar da ku ez herim mala wê û bipirsim ka ew baş e. Li ser rê min arabaya wê ya vala Wî dît. ev nameya hand arabaya qîza min da dîtiye. Me qîza te revandiye. Divê ku tu serê sibê 500 zêr bênî newala Pontroyê û nebe ku tu şaşekî bikî. Heka tu artişê tevlî vê mesele bikî, qîza te wê bê kuştin. 500 zêr çi qas perê Diego? Perekî pir zêde ye Bernard. Qasî ku ji min hat min pere berhev kirin lê têrê nake. Don Vega heke tu 300 zêr na 200 zêr bidî min ez ê bikarim qîza xwe paşwa vegerînim. او تمام حتی سپای از دکارم. Lê ez soz dedim ku ez ê paşwa bidim te. Ji bo wê ez ê bibim kefîl. Ez ji vê berpirsiyarim. Ji ber ku Lolitayê teklîfa min ya zewacê pejrandiye. Çe? 500 zêr ji bo destgirtiya min ne tiştekî zêde ye. Ez bawerim ku wê bavê min bide min. Ez dizanim ku wê tiştek ji min re nebêje. Lê dema min tune ye ku ez bi bavê xwe re têkilî dayînim. Divê ku hûn bidin vî pereyê bidin. Ji kerema xwe ewleyiya Lolitayê bi vê ve girêdayiye. Hûn ê karin bidin. از تدیگه جمله Pirseka min heye. ها؟ Di rastî de Lolita bi rastî hatiye ku bi te re bizewce. Erê. Binêre ez xemgînim lê Lolita vê biryarê bi serê xwe daye. Ez dizanim ka tu ji hîs dikî. Ha? Tu jî ji wê hez dikî Diego? Na. Nebêje ku neqemate ye. Ew ê bi min re bizewce. Lê heke ku demekê te jî hez kiribe, divê ku tu anha alîkariya wê bikî. Tamam. Diego. پر باشه پره کو بیدیویت پی بکم ازی برها بکم از دکارم که ازی بکارم جه هوارین خود دیل بکم. Oo spas dikim spas dikim. Zoro min li vir nehêle. Ez dizanim ew ê bê û min rizgar bike. Ah Zoro, tu li ku yî? Ew paş ve tê. Çawa çû? Me qedam herkesî alîkarî kir bi temamî tiştekî pêne bawer bû me hevceyî ya xwe qedam 500 zêr pere. Ez keyf xweşim. Bi rastî keyf xweşim. Spas dikim Diego. هات هشه من دیکی پره به نوالا پانتری و لولیتا پاش و بینه. Ez ê bikim domega. Bi imkanê em nikarim kurê dûk bişîne xeterî qewha. Tu ji vêra çi dibêjî Diego tu yê ji bo me pere bibî? Çe? اری راست دوی که تو ببی دیگو. O ev ne rast e. Lolita wê bibe jina min. Ji bo wê divê ku ez wê rizgar bikim. Ku tu biçî wezîfeyeke wiha bi talûkê tu nikarî li cihê xwe bisekinî. Ha? Ma ev tiştek ecêb nîne ku te ji me re gotibû ku Lolitayê revandine. Bibire Bernard. Ew qas bese. Min tenê xwest ku wek destgirtiya wê ez herim. Qesta min ne ew biku. Tu çawa dikarî wiha baxvî Bernard ji bo çi tu kurê dûk wiha îtham dikî? Helbet. Di cih de ku Emîlo biçe. Xel dibêje ku ew Zoroyê rastî ne. Çi ev rast e? Ez min hewl da ku ez wek sîr bigirim. Lê erê. Tamam ev nûvaze niha ez dizanim ku Lolita hewleyê daye. Diego. Ha? Ez herim wê baş be.
Ez ê Lolitayê bi ewlayê bînim. De! Bilarêya te vekirî be. Em dikarin pê bawer bin? Hey serpel, te çi got? Ji dil ew rast e? البته راسته چاوش ما تو افضلی تو دفکری که از جبر خوبه چه دکم اب همو فرماندار رای مش مرا گفت Ez texmin dikim ku niha Emîl û hema gihe newala pantry. اوه از مراق دکم بله آرام به از باورم کن ها لولیتا بازیایه Tu maftarî. اوه لولیتا حرمت کات دزانی چه دیکی اوه سرپل از خمگینم اوه باشه Çi qevim ye tiştek bi serê Lolîtayê de hatiye. نه از بینی از نه جبو قیزه و هاتمه ور دون کارلوس از لورم جبر که از زلامه که به ناو امیلیا از پردای دگرم تو دزانی که اول کویه Tu yê çi bikî bi Emîl û Serpel? او خو وک کره دوک از پردای نشان ده لی ام هم بون که او تولازه که ته چی گفت؟ تنه یک کره که دوک از پردای هی که او جوی سخته کاری 4 سال اپ چکتره Aa, ev bi imkane. تو دبینی؟ ev rê me nabe newala pantriyê. باشه ve prenseteti. Emilio! Te peranî, Ev e li vir e. me pêkanî. Belê, hûn niha dikarin rehet bikin. Emilio! Şaşiyek heye. Yek jivan merva min nebaşî tevgeriya. Helbet me şaşînekliye kesê destexwe nedayê. Tamam ev baş e. Ew rehîneke pir bi qîmet e. Emilio! Te got ku? Na, min qet negotiye ku ez zoro me. Na. Newsa min tenê navê wî deyn kir. Oh, na! A niha mereq neke. Tenê em ê te bi alî ewle ve bibin. Em ê zirarê nedin te. Tenê hewl nede tiştekî nelerê neke. Tamam? Lewra dibe ku em mecbur bin tiştekî bikin. Ku dore poşman bibin. Bisekne! Êdî besa! Zoro! No. Hadi gelî dizan, senseriyan û cameran. Aniha wê zoro berdila kirênên we bistêne. Zete bikujin. Baş e. Te qezenç kir. Lê ji kerema xwe min nekuje. Ha, lê tişê ku min fehm kir tu nemêrî. Oh, Zoro! Spas dikim. Lê tu yê min bixwarê nebî Zoro? Ew zilamê ku ji bo te herî zêde xem dike, wê di pir nêzik de li vir be. Li benda wî be. Ew zilam ji bo min herî zêde xem dike. Bi xatirê te. Ha! Oh, Zoro! Êdî li benda te. Tamam Diego. Lolita! Hu Lolita! Diego! Ez kêfxweş bim ku tu başî. Oh,
Zoro di derbarê te de axivî Diego. Tu behsa çi dikî? Tenê tu pir dereng hatî. Zoro ez xelas kirim. Paşê tu hatî. Erê, lê ez dikarîbim bu hatama? Bi rastî tu yekî penaberî Diego. Di serî de te alîkariya min nekir ev tişt qewimîn. Erê, ev ne xetayê te bû? Tu nikarî bi timî li benda adaletê bimînî. Te çi got? Ew min got ku Ez xemgînim. Spasiya te dikim. Tildû min hatî. Spas dikim. Hey! Diego! Lolita! Tamam. Ez başım. Zoro ez rizgar kirim. Ez başım. Ez başım.